Merheba. Çawa nabin baş in? Can Nurhê we saxtir hûn her hebin. Çi dikin? Hûn jî ji xwe re derketine tûr davêjin. Meriv di kîjan riyê de biçe diçe raserî çem? Bi vîdeoyeke nû merheba ji we re, silav û rêz ji vê meha biharê ji vê roja xweş. Di vîdeoya beriya vê de min tûreke piçûk li nava Amedê pêk anîbû, ez geriyabûm û bi vîdeoyeke 360 derece min dîmenek parve kiribû. Eger we hê temaşe nekiribe hûn dikarin li ser qenala min a YouTubeê li wê vîdeoyê binêrin. Ger hûn qet nehatibine Amedê piştî we ew vîdeoya 360 derece temaşe kir hûn ê gereka Amedê bixine nava planên xwe. Lewra Amed bajarekî qedîm e ne tenê bi cihê kevnar bi her awayê xwe cîkî divê mirov bibîne. Dîmeneke xweş. Çendek berê ez careke din di virgê de hatibûm heya vî gundî, gundê Terziyan. Vîdeoya wê min parve kiribû. Hûn dikarin di vê lînka ku li jorê ez ê nîşan bidim de temaşe bikin. Belê ev der gundê Terziyan e. Merheba ji wer. Sarıca, Alcık, Pulu Tarla, Bozkuş. Ez di vê rê de biçim baştir e. Çimkî ev rê belkî min zêdetir ber bi çem ve bibe erê. Ev der kampa yani xwe bi navê kampa Tepawê xuya dike. Sarıca, kampa Sarıca. Yani di nava gund bi xwe de ye û ja nizam ala gund yani ihtimalek mezin ji vê bêhna neftê gelek aciz dibe. Xwe zil ez neketama vê riyê tişt nabe ez wir jî ez ê bibînim nîşanî we bidim. Nanivîse bê ev kîja gund e ama ka du zarok li vir hene ji wan bipirsim. Xorto merheba ji wer. Navê gundê we çi ye? Got vir de ez biçim ez ê biçime ber çem. Tamam baş e. Gundê Bûbekir ev rê zaroka gotin ev rê diçe. Jora çem cekan binêrin bê heta kur diçe. Xwedê Ebûbekir. Ka diçe kur? Ew got rê diçe ama? Na. Na wala naçe. Qewet beşdar. Çawayî başî? Merheba ser çavê min. Ev rê çe ber çem? Newsa. Erê. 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 Û bi xwar ve biçim. Rast rê de taqîb derê Silêmana Silêmana derî Delûcana wa te rast rast rê beçe. Tamam. Li vî alî çem fîlan tunin hîç ha? Xelas. E tamam. Tamam. Ha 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 çêlekê te çûn qisûrê ne nêre. Evet. Baş e. Yani ew riya gava din min got divê ez bikevime wê riyê sankî ew rê wisa xuya dike ew diçe. Diçe ber çem. Lê baş e şaş hat yani. Çi mezinî delal bû. Gumgumokeke mezin bû heqeten cara yekem ez gumgumokeke ewqa mezin dibînim. Merheba. Çawan e? Çawan abim baş in? Can Nurhê we saxtir hûn her hebin. Çi dikin? Hûn jî ji xwe re derketine tûr davêjin. Saeta we xweş. Erê. Meriv di kîjan riyê de biçe diçe raserî çem? Yani te rast erê rê neqetî. Erê. Ber çem re. Ev gundê Silêman e. Erê av Silêman. Silêman e ha. Baş e. Pişt vî gundî kîja gund tê? Newalyay Delûcanay xwe berdî xwarê jî ber avê. Ber avê tamam. Ha? E qemere vêga dikişîne wa. Ha tişna bi nesa. Ha yani bavê te ew dizanin tu çixarê dikişînî? E tamam bibînî jî tişna be ti dê jî. De baş e na. Wala hem Instagram hem jî YouTube. Ha. Ka binivîse piştre di YouTubeê de seyr bikin. Hedê li xwe baş binêrin. Motorê te qaçlixe? Ê te qaçlixe? Ê te baxlî te ye. De baş hedê qewet be ji wara ez keyfxweş bûm bi nasiya we. Belê gundê Silêmanan bi tirkiya wê Aqalan e. Tabî li va dere her kes navê gundê xwe bi kurdî dibêje û bi kurdî dizane. Ev jî tiştekî xweş e yanî. Merhaba sirçalar. Belê ez hatim. Ev der gundê Silêman ne, gundê Silêman e erê. Yani gundiya piçekî ji min re heta tarîf kirin. Reşk û spîkê ve bûne yek. Ne min derdê xwe tam ji wan re got ne jî tam yani fehm kirin lê ez hîn bûm li virê meriv xwe berde kêleka çem. Yani ji ber wê ez ê niha xwe berdime wir kam binêrin. Bê li wir rewşeke çawa heye de baş e em dewam bikin.